Slavores otomobila zeneja jmerdin ji ko serê û xêratin kanala otomobila min. Em vê carê jî bayiya Volkswagen'in em ê bibin mêvana Volkswagen T-Roc an jî T-Roc. Mêvana me wekû hûn dibînin wal pişt me rengê wê sor û pir xweşik e. Niha em ê ji bo we vê modelê destnîşan bikin. Niha em ê derbasî ba modela xwe bibin. Dema min nû ev model dît gelekî bala min kêşa û gelek kêfa min jê rehat. Ev model dibin banê enkûbe ya Volkswagenê ava dibe ku ji Volkswagen Polo dest pê dike heya Skoda Kodiaq jî dewam dike. Di vê platformê Volkswagen wek felsefeyekê wek duruşmeyekê otomobîlên xwe bi him teknolojiyê him ji aliyê qewînbûnê ve saxlembûnê ve gelekî pêş ve dixe. Ev modela me T-Roc bi wateya xwe T-Roc yan jî derbas dibe wek bilêvkirina wê. Wateya wê tehta hişk derbas dibe. Ev model wek B SUV crossover derbas dibe. Rakîbên wê ku me danasîna wê jî kiribû dotmama wê yan jî pismamê wê Skoda Kamiq me destnîşan kiribû. Di heman Çînê de tê senifandin. Karî bibêje crossovera Polo ye çünkü heman platformê de ev hatiye çêkirin. Na dema merê li pêşiya wê dinare merê zanî ku modeleke Volkswagenê dişibe raya xwe yan jî xwişka xwe mezin Tiguanê hinekî din veya biçûktir e ew minikî din mezintirin. Dema tu balax dide pêşiya wê dîsa panjûrekî mezin tê pêşiya merêv û ledê wê full ê standard hene ew kromên wê hûrguliyên wê gelek bala ajovan an jî müşteriyê xwe dikişîne. Steya wê jî bi vî awayî nadiye guhertin li vir li krom heye wek standard ê Volkswagen'in em sinyala wê vêxin bi vî awayî pir xweşik e wek ê Audi'ne Audi A di do yan jî Q di do pir dişebiye. Dema ku bi şev ber bi merêv tê gelek bi mirêz gelek bi heybet e. Çor cor ê rojane hene jêr jî ê di ortê de ê sinyal hene û di jêrtir jî ê mijî hene. Panjûraya vî awayî van xetên wê dîzayna wê û amlema wê otomobîlê gelek xemilandî û gelek xweşik nîşanî merêv dide. Dema merêv li kêleka wê ji dinêre merêv dizane ku otomobîleke modeleke SUV e. Ji xwe ji wan tekelîka wan plastîkê ku hatine bikaranîn merêv dizane ku otomobîleke SUV e. Jantên wê 17 înçin 18 jî hene û sinyalê parkê hene ev neynikên wê cotî de û wekî din ev kromên ku li jêr û li jor heya dawî seranser dewam dikin û ev şteka wê ser otomobîlê gelekî xweşik nîşanî me dide. Me got ku sinyalê wê kêlekê hene lê ev model tu nikarî bê anahtar di vekê incaxtê jir pêrekê dûmê û vek heyf e ku taybetiyek wilo nexistine vê modelê. Nal dawiya wê ne dawiya wê dawiyayê pir kêfa min jê tê pir xweşik e. Dîzayna wê xetê wê dema tu dawiyayê dinare bêhtir dişibe Audi di do. Hinekî din vêya ku me got ji Golfê bilindtir e. Di hemû modelan de navê modelê mezin tê nivîsîn û ser wê amblema wê heye. Ev sinyalên wê ne stopên lambeyên wê stopê dawiyê ne pir xweşik in. Di heman modelan de vana derbas dibin û li jêr jî ku ez pir ji wan hez dikim her çi qas ê henekan bin jî ev egzozên heneka xweşik in. Ê din normal berê wan jêr e. Ev plastîka ku hatiye bikaranîn dibêje ez modeleke SUV-im û gelek xweşik im. Tek dewiyanê me baxacayê vekim. Baxacayê vî awayî vedibe.
elektronik mutkarın bistinin. Dawiya ve bagaca ve 475 litreye gelek başlı gori rakibi xwe mesela Skoda Kamiq behtere ferahtere vir qenca hene û dibinî de jî binê wê de jî stepneyek heye ku ev jî gelek baş e û dikarin ji xeynî stepneyê divir cê vala jî hene û dikarin eşya alavên xwe din jî têxin van dera. Bagacayê bi vî awayî niha em ê derbasî dawiya wê bibin kabê çawa ye divir keresteyên ku hatine bikaranîn hişkin ji ber ku bêsû ve helbet veya êviyê min jê zêdetir bûn lê mixabin evane hişk hatin bikarîn belê hûn balaq bidinê divir de dîzaynekê ye ev metal bikaranîye van dera jî normal plastik anîn li vir tenê qumaşeyê vir jî hûn karin lîtreyek zor lîtreyek belkî dikeviye belê wan şûşê biçûk ê avê dikevîne û perlorên wê bi vî awayî ye. Paldankên wê gelekî xweşik in gelek kêfa min ji wan rehat qumaşê wan jî gelek bi kalîte ne li vir ji bo qedehê avê yan jî çayê li vir jî wek ê Volkswagen çawa bikardînin veya jî bikaranîne û veya jî taybetiyeke ku dikarê li gorî mezinbûna şûşeyê yan jî qedehê veya eyar bike ev jî hûrgiliye xweş e û di vê beşê de jî tu dikarî vekê ku tu karekî wek werzişekî golfê bikî dikarî ew darê golfê tê xevir dirojankî ji bo eşyayên wilo veya hatiye çêkirin û ji bo ku tu tê dema otomobîlê de ajorê nesekin netebe ji bagajê tiştekî derxî tu ji vir bi kurteyî vê beşê vedikî û tê alavê xwe ji vir derdixî. Dema merêv derbasî dawiya wê dibe paldankan pêşî li gorî min hatiye amadekirin û mesafeya ev çongê merêv gelek baş e ji ber ku sunroofa wê tune sunroofa wê jî bi ewk tê ew jî opsiyon e helbet hûn bixwazin ew jî perayê tê ji ber ku sunroofayê tune jî ji xwe mesafeya serê min vî awayî gelek baş e ev destegên wê ji xwe ev ledên wê full led in standard tên wekî din di dawiyê de wekî din çi pêş me dike ev de heb USB hene ev hemû modelên Volkswagen de hene markeyên din jî wek Skoda wan wek Seat wek Audi de jî hene van tişta menfezên hewadarkirinê hene klîma hene li vir tu dikarî eyar bikî li vir tünelek mezin heye ji bo kesê gul rêwiyê gul ortê rûnê hinekî dibe inceh zarok be derbasî pêşiya wê bibin keresteyên ku hatine bikaranî wek dawiyê hişkin rastî jî weqes modelek ew qes modelek xweşik e lê Volkswagen çima wilo veya wekayê kiriye zaroka muameleya zaroka hewiyê pê kiriye veya fêm ew qes modelek xweşik çê dike te ew qes pera didiye yani wek müşteriyekî çima vana yê pêşî hema xweşik çê nake keresteyên wê li vir kumaş bikaranîn ê din hişkin û li vir jî cê ji bo avê dikarî lître û nîvekê têxivir wek dawiyê firehtir e belê kumaş nadiye bikaranîn ew jî heyf e em niha derbasî kokpîtayê bibin ev ya manûel e ew ka wê eyarkirina paldankên wê niha derbasî pêşiyayê bibin kokpîta wê niha em kokpîta wê ne kokpîta wê bi vî awayî ye klasîk ê Volkswagen'in bêhtir şibandin hema bêje aynî wek a Poloyî ye poloya nû ye li vir ew ê xweşik hatiye bikaranîn kêleka deriyê wê ne karbon ne krom in
وەک پلاستیکی ولو شاهینکێ وەک جامێ هاتیە بکارانی لێ نە جامێ لەوێ jî dewam dike û karin wek opsiyon van renga deh heb rengê wê hene dikarin bixwazin bistînin rengê wê cuda hene mesela ez bûna vê rengî ez ê sor bixwestane gorî derveyî yekparebûna otomobîlê bû xweşik bûna li ber çavê me vêya tercîha min tercîha we jî û kîjan rengî dixwazin karin çê bikin keresteyên ku hatiye bikaranîn mixabin dawî de jî me gotibû pêşî de jî heman tiştir deriyê wê de jî heman tiştir li vir jî êdî li Ewropayê her di otomobîlan yek SUV derbas dibin ku ku Volkswagen jî vê modelê te 1070 de ya lansmana yekem kir û vê bihara çûyî de jî ev model makyaj kir nû kir gelek xweşik kir gelek guhertin pêk hatin wekî din me got vana wilo vî awayî li vir kadranek me heye ez neşajim 8 înçe a dijital e li vir şewatê hene nîşanên şewatê hene li vir jî a heraretê heye û di nîvekê de jî kilometre hene tu di vir dikarî şikil û şemalê wê sê-çar heben tu dikarî gorî xwe gorî zewqa xwe hilbijêrî direksiyona wê bi vî awayî ye a wek a polo me got kokpîtayê çi a polo bijî direksiyona yê jî bi vî awayî ye golfa nû jî bi vî awayî ye şo vana dikarî ji vana ji vir ji bo ekranê eyar bike hemû ji bo vir hemû jî vana jî ji bo vir li val vir ew heye dikarî lezê sabîtkirina lezê heye li vir de û ji xwe veya ya fara otomatîk e manuel dikarî otomatîk jî bike bi vî awayî li vir dora wê dora hewadarkirina jî klîma hê bi metalê hatiye xebilandin û piştî wê jî laynonekê wilo şahînk heye xweşik heye wilo seranser dere heya kêlekê wê jî de jî mixabin dûme tune ye ev jî kêmasiyek gorî min gelek mezin e ku tu weqas otomobîlekê xweşik çê dike weqas mesefê lê dike li bin platforma enkûbeyê tu ava dikê belê tu vêya mesela dike opsiyon yani ev ya jî gorî min eybek mezin e fem wa xwe bixebitînin otomobîla xwe ekrana me veya 10 înç e ez neşaşibim gelek baş e 10 înç e dikarî li vir bigêje evê wê jî gelek hessas e dikarî li vir gelek tiştên xwe ê otomobîlên eyar bike bi vî awayî li kêlekê wê jî klîma hene di wir jî heye wextê ku em tên jêr jî ev dûmê wê normal ev vê konsola wê a Volkswagen e Passatê de jî Golfê de jî û Poloyê de jî heman tiştin hemû modelên Volkswagenê de vir deheb USB hene li vir bê kablo mixabin a di opsiyona de jî tune ye tu nikarî vêya ew bikir yan ji bo heste cî heye ez dikarî ew serê wê tu bistînî li vir dikarî şarj jî bike li vir DSG heye karanînê otomatik dora wê metal heye dema meriv tê vir ortê vir xwe min digot belkî a desta biberê veya jî a wilo xweşik çêkirin a otomatîk e frêna wê ya desta auto hold heye veya standard e taybetiyek xweş e vir jî ji bo qedehan e qedehê avê yan çayê berê wilo şiklê wan ecêb in wek qedeh li gorî vana hene tune ez nizanim vir jî biçûk heye wek çavikekê li vir jî cihekî biçûk heye evê wan vir jî konsola bikaranîna keresteyên ku hatiye bikaranîn heşk e
لور دخلاوی standart normale. Bunları ve ne kumaş. Lور جی مولتی مدیایی ولی لور تنهیز نشاشبم. Okeyden tiştek de tünneyi. Ev motora ve penceke sedu penci belgire sedu penci torque نشاشبم. DCI motora ve litre univeke benzine akure yani te Türkiye'ci ango be tamami paketek tenete veya dü tekeroye a çar tekero hey nay Türkiye jberku baz zedeyi tane paketa binave highline dete ev tane ev mutkanı veya halbejerin jaliye evlehiye de peşmedik tane jaliye yani evlehi yani konfori evi bir ekstra peşmedik وەکو گوت تەنێ لەڤەر ئەو هەیە سابتکردنا لەزگینیە هەیە وەکیدن تشتێکی مەراوەی داویژی تونەیە تەنێ سەنسۆرێ پارکێ هەنێ ئەو ژی گەرێک گێمن ئەو گێماسیە مەزن ئەگەر بەسا ژۆرژی بکن ئەv نەینیکاوەیە باش بچووکە دۆراوێ ئێدی ڤر چارچۆڤەکیری نایه رو نورمال وقت پلاستیکی ته لور نینیکاوی هیه آج با مخیاجی لور دجی لامبیاوی هیه و لور جی لدیوی هنه هندر اویا سانروفاوی تنهیه سانروف اوکه سانروف ویج اپسیون ته اون بخوازن اون کارن سانروفاوی جی چه بکن ویج رژیم وقت هفراسینه داناسینا اتومبیلا خو کر به وی آوایی وید کم ویدیو باش چی بویه کانالا ما لایک بکن پارو بکن کارن نعجبین انجی ترجیح هوایه هر بر نیرینن وایه اون شکار فکری خو و نیرینن خوش مرا بیزن هر چقدر پارو بکن او قصی امیجی ویدیوین خوشتر چی بکن و دست نشانی و بکن را دستی و بکن ام سپاس دکن جبو علاقه و نها ج بایا وسواگنه ج خوسره ج مردینه خاطره و بمین خوشیه ده حیا ویدیو کردن